درۆنên Tirkiyeyê şerêvekirî li dij xelkê Rojavayê Kurdistanê. Dohberê êvarê droneka artêşa Tirkiyeyê ya dagirker li devera pîşesaziyê ya bajarê Qamişloyê xist û ziyaneke canî û madî ya mezin li dû xwe hêla. Li gor daxuyaniya asayîşê, êrîşa Tirkan bû sedema şehîdkirina 4 kesan û birîndarkirina çend mirovên din ku birîna duyan ji wan pir giran e. Êrîşên zext ji halxistin û nearamkirinê. Êrîşa Dohya li Qamişloyê yekem êrîşa esmanî ye ku artêşa Tirkiyeyê di vê mehê de li dij Rojavayê Kurdistanê biriye serî. Ev êrîş piştî civîna Pêrînê pêncê tebaxê ya di navbera Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan û Serokê Rûsyayê Putin de pêk hatiye. Erdogan di wê civîna navborî de dîsa hewl dabû destûra êrîşeke berfireh a li dij Rojavayê Kurdistanê ji hevalên xwe yên ûrist bi dest bixe. Şîrovekarên siyasî dibêjin ku Rûsyayê wekî carê êrîşeke berfireh red kiriye, lêbelê destûra êrîşên esmanî û bejayiyên berteng daye. Wekî xelkê Rojavayê Kurdistanê û birêveberiya xweser tengav û bêçare bike, da ku serî li ber mercên hikûmeta Şamê deynin. Balkêş e ku ev êrîşên Tirkiyeyê bi bêdengiya Amerîkayê jî tên kirin. Li gor rewangeha Sûriyayî ya mafên mirovan, Tirkiyeyê di meha borî de neh êrîşên esmanî li dij Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyayê pêk anîne û di encamê de 14 kes şehîd bûne û 10 kes birîndar bûne. Li gor heman jêdera hiqûqî di êrîşên bejayî de jî Tirkiyeyê û komikên çekdar ên opozisyona Sûriyayî ya İslamîst 1900 top û roket li gundewarên Hesekê, Reqqa û Helebê barandine. Du zarok, du pismamên şehîd. Ji nav 4 şehîdên êrîşa Doh a Tirkiyeyê du zarokên 16 salî hebûn. Ehmed Elî Şîbî û Aheng Ekrem Şîbî li gel xizmên xwe di dikaneke devera pîşesaziyê de dixebitin û kara xwe vegera malê dikirin, gava drona Tirkiyeyê êrîş kir û ew şehîd kirin. Elî Şîbîyê ku bavê şehîdê zarok û apêyê din e, birîndar e û li nexweşxaneyê tê derman kirin. Bi nêrîna te, ev komkujiyên Tirkiyeya dagirker li dij Rojavayê Kurdistanê dê heta kengî bidomin û gelo destê Rûsya û Amerîka wekî du hêzên garantor heta kîjan radeyê di destûrdana êrîşên Tirkan de heye.